Belê, careke din vedigerim cem parêzer Ebdurehman Mihemed. Birêz Ebdurehman, careke din hevdema te baş be eger tu berdewamiyê bi axaftina xwe bî. Kerem bike. Birêz Ebdurehman. Birêz Ebdurehman ji xwe te behsa rêkeftinên navdewletî te behsa rêkeftinên navdewletî derbarê qedexekirina leşkerkirina zarokan te kir. Ji xwe qesedê bi xwe jî rêkeftinek li gel aliyên navdewletî yan jî Netewên Yekgirtî li dar xistiye yan jî îmze kiriye ku zarok newên binçavkirin, revandin, leşkerkirin û tevlî rêzên şer nebin. Lê heta niha qesedê di revandina zarokan de berdewam e, pabendî bi vê rêkeftinê nekiriye. Yanî bi çi heqekî, bi çi mafekî, li gorî çi yasayekê em bêjin zarok tên revandin û leşkerkirin li Rojavayê Kurdistanê? Xwişka Delal, ez dubare dikim. Xwişka Delal. Belê, kerem bike. Ez dubare dikim revandina zaroka, binçavkirina zaroka, leşkerkirina zaroka gor yasayê navdewletî qedexekiriye. Wek te da xuyakirin pkk di rêkeftin vê dawiyê sala 2015 yek ji rêxistina Nîda Cinêv de hemze kir û ya di doyê 2019 Yekîtiya Navdewletî re hemze kirin. Bes ew hemzê wê ti qîmetê wê yê yasayî tunîne. Ji ber çi, sedem çi ye? Pkk rêxistineke, rêxistineke ne dewleteke. Yê ku yê ku ne terefik bê, ne alîk bê di wa rêkeftinê navdewletî de nabê berpirsiyar ber ber kiryarê xwe yê çewt de û ber siyaseta xwe berovajî de û ya di doyê dî yanî civaka navdewletî jî nikarê vê vê rêxistinê berpirsiyar bibînê an wê pêşiya dadgehekî dozekî dijî wê rake yan wê seza bike. Çiko ne terefeke ne terefeke ne alîket rêxistinê navdewletî de rêxistinê navdewletî divê yekî ev rêxistin hemze kiribin heta pê babend bibe, heta ber kiryarê xwe yê şaş de berpirsyar bibe. Bi rêxistinê navdewletî zelal in, çênabe zarokek temenê wî kêmê 18 sala bê werê revandin an herê leşkeriya neçar yan werê hindakirin yan berçav bibe. Yanî ev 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 nikarin nahîka yasayî ser vê vê vî alî biştexilin. Ez dîsa dubare dikim Ev rêxistina henê Ê baş birêz, li gorî rêkeftinên navdewletî tu dibêje çendîn rêkeftin derbarî mafê zarokan heye ku nabe zarok werine leşkerkirin, tevlî rêzên şer bibin wekû me got qesedê jî rêkeftinek di vê derbarê de emze kiriye ne pabend e. Ev diyarde metirsîdar e. Li Rojavayê Kurdistanê ji xwe rojane zarok tên revandin. Navê geleka nayên eşkerekirin yan jî malbat naxwazin eşkere bikin da ku yan jî hêviyek wan heye ku zarokên wan werine vegerandin. Ji bo rawestandina vê diyardeya metirsîdar Rojavayê Kurdistanê ku zarok bêhtir neyên revandin û leşkerkirin çi erke li ser malbatê çi erke li ser em bêjin Tevgera siyasî çi erke li ser mafê mirovan, rêxistin mafê mirovan çi erke li ser yasanasan, maf, mafnas, parêzer heta ku ev diyare were diyarde were rawestandin. Hûn wekû parêzer li Ewropa û heta niha hûn bi çi rabûne ji bo em bêjin dîtina çareserekî yan jî rawestandina vê diyardeya metirsîdar? Ez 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 dibêjim wek mafnas em nikarin tiştekî dijî vê diyardê bikin. Em dikarin xwepêxişindanekî derkevin pêşiya rêxistineka navdewletî, em dikarin bêjin em vê tiştê protesto dikin, em şermeza dikin, ema rêka yasayî ya zelal ku em bikarin dozekî, dawekî dijî vê rêxistinê rakin em nikarin. Dîsa ez ê dubare bikim, aliyê yasayî de belge hene, nav hene. Birêz hûn wekû yasanas, hûn wekû mafnas, hûn wekû parêzer yanî bi belge hûn nikarin bi karekî rabin hûn van belgeyan rakin rêxistinên peywendîdar yan jî girêdayî bi mafê mirovan ku hûn van belgeyan pêşkêşî wan bikin bi nav. Em em nikarin ji bo çi rêya rêya yasayî rêk rêk da xuyakirin. Gava alîk ev rêkeftinê navdewletî hemze nekiribê û ne terefik bê û ne alîk bê va rêkeftinê navdewletî de tu nikarî ti doz û dawa dijî wan rakî pêşiya dadgehê navdewletî. Navgehê dewletî gotiye çi çi kesê ku ev rêkeftin û ev peymanê navdewletî hemze kirîbin û alîk bê di va di va rêkeftina de. Ev rêxistina QSD yan pkk yan YPJ ne alî ne nêv nêv rê peymanê nêvdewletî de. Ne ne terefekin nêv rêkeftin û cîhanî de. Nahiya yasayî em nikarin dozekî dijî wan rakin. Yani rê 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 pêşiya me hatiye girtin çiku çiku QSD yan YPG yan YPJ ne alîkin di va îtîfaqiyatê hede an va peymanê hede. Erkê rêxistin mafê mirovan vê derbarê de çi ye? Erkê erkê rêxistinê mafê mirova erkê rêxistinê mafê mirova rêxistinê mafê mirova rêxistinê sivîl in. Ne rêxistinê navdewletî ne, ne rêxistinekî hikûmî ne, tu biryara wan nîne vê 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 rêxistina pkk yan YPJ yanî siza bike yan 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 dozekî dozekî dijî wî hildê. Dikarê dikarê beyanekî derxê, dikarê bêje em vê tiştê şermeza dikin, em dikarin vê tiştê qebûl nekin, eva tişta berovajî ye, eva tişteke şaş e, eva tiştekê ne baş e, dikarê vê bêje. Bes dikarê bêjê ema nikarê nikarê dawekê yan dozekî dijî wa re hildê pêşiya dadgeha siza navdewletî wek ereb wek mehkemeti cînaiye diwelî an an xeyrê wê dadgehê navdewletî. Belê. Zor Ya spas. yekîtiya mesela ya yekîtiya Ewropa yan yan dadgeha mafê mirovan li Amerîka ev derî rê rê xuya ne rê rêya rêya yasayî pêşiya me de girtiye di vir de. Belê zor spas ji bo parêzer Abdurehman Mihemed îro ti mêvanê me bû li ser revandina zarokan ji rûyê yasayî ve te ji me re şirove kir zor spas li ser amedebûna te.